Çixa hîsa ji ber rewşa korona, nexweşiya korona dîsa hezar ji bakurê Sûrî de derket şeşî meha çar de û li herêma Firatê ji eynî wext nehî mehê de dest pê kir. Ji ser wê esasî dibistan hatin rawestandin heta dîroka me yê îro dibistan girtî ne tevî peymangeha û zanîngehê çixa her tişt hat girtin ji ber nexweşî hat belav yanî zêde hat belavkirin. Ser vê esasî di sala xwendinê hîsal 2020 2021 wê di sisî meha Gulanê de yanî siba de dawî bibe ye. Karname jî wê di nehê mehê de werine belakirine. Jixwe sîstema me nirxandin e. Sîstema tenê ne ezmûn e, sîstema nirxandinê ye jî. 50% nirxandin e, 50% ezmûn in yanî îxtîbarên nivîskî ne. Ser vî esasî jî yek heta neh wê întîqalî be ye, derbas be ye. Tenê mamoste wê karname tijikine û belav kine li xwendekar. Jixwe li gor biryara Bakurî Sûrî neh û bekelorya wê berdewam bikine ezmûnê bikine lê tenê ba me wê bekelorya ezmûnan bike ye. Ji ber ku neh yanî teqrîben du meh hîsa li mekteb dewam kirine, dibistan dewam kirin. Wê tenê li gor werzê didiyan nirxandinê wan bê kirine û derbasa refê deh bibine. Deh û yanzdeh jî wê li gor nirxandina jixwe nirxandina werza duyem ew jî wek seretayî û navîn nirxandina werza duyem wê karname werin tijîkirine û werin belakirine. Lê rewş ji bo xwendekarên bekelorya taybet e ji ber ku ji pêvajoyek wê herine derbasî pêvajoyeke di bibine, derbasî peymangeh û zanîngehê bibine. Ser wê esasî wê xwendekarên bekelorya bi taybet zêdetirî mehekê wê xwendina xwe li dibistana berdewam bikine. Zaten de wê tebaet îctîmaî hinek hebe ye. Wê ji sisî mehê Gulanê de dest pê bikine hetanî teqrîben yekî meha Hizêranê êdî bi dawî dibe her tişt. Tevî ezmûnên piştî meh zêdetirî mehekê dewam wê ezmûnên nivîskî jî hebine. Ser wê esasî jî wê xwendekarê bekalorya êdî xwendina xwe bi dawî bikine.